taşın altına koymuş. Yani Serok damazrener PKK dest xwekiriye bin kevre û de 27 Şubat da de çarçova ve bangê da PKK de 11 Temmuzê da çekên xwe danîne û komeka PKK'yî çekên xwe şewitandine. SDG û YPG'yên ku Bakurê Rojhilatê Sûriyê de silata heta niha çekên xwe dananîne û guhê nedana Banga İmraliyê. Banga İmraliyê ji bilî PKK hemû unsurên hemû aliyên rêxistina terorê li xwe digire. Em wiha fêm dikin şiroveya me ew e ya rast jî ew e. Hêvî ew e. Serokê damezrêner PKK bi heman awayî divê Banga SDG û HSD û YPG bike û ji wan daxwaz bike ku li gor rêkeftina dehê Adarê bi hikûmeta Şamê re li hev bikin. Ve toplumsal mekanizmanın merkezi olması yönünde fikir birliği hasıl olmuş. Divê warî de em hevnêrîn bin. Heseke û Swêda nabe ku li derveyî vayê bimînin ku li rêveberiya Şamê bimînin. Ev li dijî rêkeftina dehê Adarê ye. Eger pêwîst bike komek ji parlamenterên endamên Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî û biratiyê û demokrasiyê serdana İmraliyê bikin û nêrînên xwe bira giştî da parve bikin. Em daha da detaylandırılması çerçevesinin genişletilmesi bi daxuyaniya 27 Şubatê pêbendin û bawer dikin ku divê ev daxuyaniyê ev gotinê bi daxuyaniyeka nû bê nûjenkirin.